Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Rûsyayê Vladimir Putin bi riya telefonê axivîn û Erdogan gotiye, Tirkiye dixwaze çavkaniyên Sûriyê di destê Sûriyan de bin û Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, di bin banê Rêveberiya Navendî ya Sûriyê de bê helandin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan îro li gel Serokê Rûsyayê Vladimir Putin axiviye, her du serokan rewşa navçeyê gotûbêj kirine. Serokatiya Ragihandina Serokkomariya Tirkiyê gotiye, di hevdîtinê de Erdogan bal kişandiye ser girîngiya yekpariya axa Sûriyê, gotiye ji bo aramiyeke mayînde divê Tirkiye û Rûsya bi hev re kar bikin. Her wiha di daxuyaniyê de tê gotin ku Erdogan behsa hevkariya Tirkiye û Rûsyayê di çareserkirina pirsgirêkên navçeyê de kiriye, diyar kiriye ku wê Tirkiye di mijara Ukraynayê de jî mazûvaniya gotûbêjan bike.